Dema we xweş be temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM, em careke din li we vegeriyan bi gotinên pêşiya, gotina ku ji bo îro me hazir kirî dibêje du aqil ji aqilekî çêtir in. Mana vê gotinê em niha nabêjin ji xwe em niha li bazarê ne, em welatiyê xwe bibînin ka gelo çi wateyê didin vê gotinê, gelo wê bizanibin yan jî nizanin. Merhaba. Ser çava. Çavî baş. Sağ be ser çavê. Em karin te nas bikin. Çeçan iştirik dişem. Ser sera ser çava. Em mehelatê ve. Şoğlê te çavî baş. Valla elhamdülillah baş idare. Elhamdülillah. E, gotinek wê pêşiya jî heye dibêje. Kirin ki. Du aqil ji aqilekî çêtir in. Mana vê gotinê çawa ye? Ekîd wê di aqil ji aqilekî çêtir be. Îtîbar mişawere heye wê li hev vegerin. Yek mesen xelet bi êdin wî bisehîne. Tim yek ji yek mesen di dojekî çêtir e. Saet xweş bê malî ava. Ava ehlen sehlen ser çavê. Sağ ol. Merhaba. Ser çavê me ehlen û sehlen. Çavî baş. Sam û Xwedê te bitirî elhamdülillah. Em karin te nas bikin xalo. Ser çavê me ehlen û sehlen. Karin te nas bikin. Ez ez serêk eniyê me. Mala me li mehetiyê. Em ji du ezîzî ne. Em ji mala Mehmet in. Te nas kir ruhê me. Û ya em rebê hene em em setişa serê me em rebê hene madin dirbêsî em ji xwe xanîkî de ne kirê xanî xanîkî de ne û Xwedê heye bera xwe teala we û eyalê we bistî ji qeda û belayê dinyayê. Sax bê Xwedê we jî bisitirînê Xwedê heye. Elhamdülillah. Xalo gotinek me pêşiya jî heye. Dibêje du aqil ji aqilekî çêtir in. Çawa yanî? Sê aqil teb'an bi aqil aqilek çawa ye du aqil çawa ye? Wala aqilek du aqil bi çêtir ji aqilkî aqilkî mere nekê derkê bes du aqil mere dikê her derê. Ille rahim. Te spas ke saet xweş bê. Hat saeta te xweş bê. Ser çavê me alo sehlo Xwedê we rebê xwe teala we bo biqîn inşallah. Sax bit sax. Merhaba. Ser çava bi xêr û silamet. Çavayî baş î? Sağ ol, Xwedê ji te razî be, elhamdulillah. Em karê te nas bikin. Navê me Ehmed e, ji Dirbêsiyê min Zileyê Hemiyê qesab im û karê min qesabî ye, ji ji bav e, ne ji Ebel Encî, ji bav. Ya ehlen we sehlen ser sera. Karê te çavayî baş î? Wellahî elhamdulillah şukur ji Xwedê re baş, şixulê me baş. Elhamdulillah ya Reb. Gotinek me pêşiya heye. Belê. Dibêje du aqil ji aqilekî çêtir in. Ev ya çawa ye? Peyva wan rast e. Bi aqilekî tenê mero yanî aqilê xwe tenê biecibînî çê nabe. Gava di du bicivin û şêwir çê bibe baş e. Şêwira civatê û şêwira aqilekî nabe wek hev. Tu dibînî serok hene, îş hene, misteşarê wan heye, her kesî wan heye pê şêwir dibin, raya xwe distînin. Yanî bi aqilekî êm bi keraya min bi aqilekî çê nabe. Peyvê pêşiya giş wek dibê giş derman in. Yanî cigê gotinê wan di cihê xwe de ne. Erê walla. Te spas kir saet xweş bê. Ser serê min ser çavê min bi xêr û selamet hûn hatin ya elem. Sax bit sax. Belê pêşînin û guhdarên me li vê derê me gera xwe bi dawî kir. Bi gotinek ji gotinên pêşiya gotina ji bo îro jî me hazir kiribû digot, Du aqil ji aqilekî çêtir in. Wateya vê gotinê dibêje, Du aqil ji aqilekî çêtir in yanî du mirov dema li ser tiştekî yan jî mijarekê yek ji wan wê mijarê bi kar neyne yê din dibe alîkarî wî wê mijarê sererast dike. Belê guhdarê me li vê derê me bi dawî kir xeleka me heta xelekek din bimînin di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.